Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn. Evroke em û hîn gehiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesan e. Bo yekê li vêrê giftogoyek bête kirin ku ew giftogoye ya girêdayî bîtin babetê rojê û yan jî em bêjîn girêdayî bîtin karê mêvanê me ya rojê ve. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî û zorberêz ev rûkem rabûyne mêvandariya mamostayê zorberêz mamosta Cemîl Xidir kesayetiyê Berinyasê Êzdiyan. Babetê me yê ev rûke beriye çime babetî da min vêtin ez cejna çarşemba sor li hemî kurdên êzdî yên Kurdistanê û seranserî cîhanê ez li hemiya pîroz kem. Hêviya me ji Xwedayê mezin ew e ku hemî roj bibine cejn, hemî roj bibine keyf û xweşî û ev karesata bi serê me hemiya jî hatê Siviktir lê bêtin û nemînîtin û dijminê me jî îşala bi zîtirîn dem li nav biçîtin. Lewma babetê me yê evroke dê girêdayî bîtin cejna Çarşemba Sor û û rewşa êzdiyan li deverê taybet ewê ku aware bûy ka rewşa wa çi qonax de ye, evroke çi bû tête kirin, çi dixwazin, vên çi bû bikin, çawa ev kese vegerine ve wan ciha ew cihên ku lê aware bûy û ew cihên ku vê gavê hatîne azad kirin. Û berî biçîne nav bernameyê min vêtin supasiyeka taybet bo hevalê zor berêz kak Ekrem Derwêş ku rabûye bi amadekirina hêkêt rengîn û kade û çiklêt û heta dîmayê ku ev tişte bi me amade kirine zor zor supas bo wî ku ev zehmete kêşayî. Mamosta Cemîl destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû kebû êvara badînan û di heman dem de cejna çarşemba sor jî li cenabê te pîroz bîtin. Zor spas. Nav xweşî û cejna de bin. Zor zor spas. Heker cenabê te kurtiyekê yê berî em çine nav babetî bide te ser vê cejnê, mamosta tu dê çi bêjiye vê cejnê? Spas wala cejna serê salê ye li cem me li dev Êzidiya. Her çenda meselê dînî wan bo pisporê xwe dihêlim ez ne zêdetir îhtîmala ne karên bit yan jê nizanim dawa lêbûrinê li wan dikim eger kem û kurtî de bin lê Wek her bi zarokatî û hatanoke û hatî bi me hatiye gotin cejneke here serekî ye di nav Êzdiya de tête kirin. Û cejna serê salê ye helbet çendîn merasîmê teyên ew merasîm jî li mala têne kirin û li Lalişa Pîroz jî têne kirin û amadekariyet baş bo vê cejnê têne kirin û wê derfetê jî her çend em ê di barekî nehmwar û nexweş de çîn lê jiyana berdewama we ez dibêjim cejna tevaya Êzdiya pîroz bitin. Seranserî cîhanê û li Kurdistanê û her cihekî êzdiyek lê bêt. Spas ve ez cejna wan pîroz dikem û hêvîdarîn cejna bêtin, cejna azadiyê bitin, cejna serferaziyê bitin û xelkê me yê aware û penahend bizivirine ser cî û şûnwarê xwe û me em dûr bîn ji van durinde û careke dî welatê me tûşî van karesatane bitin. Zor zor cane dengê me jî digel dengê te. Mamosta Cemîl em bêjîn Rewşa Kurdên Êzdî piştî ev karesate dirust bûy eva ku em hemî lê agehdar. Cenabê te çawa vê rewşê dixwînîtin vî demî tu çawa dibînî di kîş qonaxê xwe de baştir e yan em bêjîn maye li cihekî û rawistaye ev rewşe cenabê te çawa dibînîtin? Helbet rewşa Êzîdiya ya eşkera ye, xuya ye bo hemû xelkê Kurdistanê û dinyayê jî. Her kesekî berî hemû tiştî cî warê xwe cî de hêlan. Aware bû ji derveyî dinya yanî ji derveyî cihê xwe çû cihekî dî nêzîk dûr ew rewşa ya sewîna yan rewşeke dirust nabit. Taybet nisbeta Êzidiya we ev karesata mezin bi serê wan hatî Dê di rewşeke dijwar de dijîn û ev dê berdewam bijî fetreke dirêj. Ev rewşe daye de dirust kirin çengu Êzidî ez şên bêjme te sedasad wextî de cî û warê xwe hêlan û bi dinyayê keftên û bi welatê dewrûber keftên û li Kurdistanê jî pir belavena her cihekî kampa ku walê we jiyana awareyê di kampa de dibene ser. Helbet ev rewşe rewşeke Geleke xirab e û geleke nexweş e. Li ser hindê yanî ku xelkê me, xelkê me taybet li hemû Kurdistanê û bi taybet li Behdînan bi rastî jî ciyê şanazî ye ku pêşwaziyeke wisa li xelkê Şingarê kirin, em omêdbexş kirîn ku miletê me miletekî hişyar e û êzdî bi zanîn êzdî ku Xelkê vî welatî ne, we Kurdistanî ne, we Kurd in, we singê xwe bi wan vekirên, we dergehêt malêt xwe bo vekirên, we dergehêt mizgeftêt xwe bo xelkê Êzdî vekirên, we. Teqsîrî nekirin bo hawkarî û yarmetiya wan bête kirin û heta noke jî ya berdama wek milet wek xelk helbet hikûmet jî baş û xirab kêm û zêde bi wacibê xwe rabû bes em ser hindê ji re rewşa xelkê di awareyê de û di kampa de çi li Kurdistanê çi li Sûriye çi li Tirkiye rewşeke xirab e heke li aliyê meîşetê jî nebit lê li aliyê Nefsî û îctîmaî rewşeke xirab e we vê awerê we ev karesetatî tebeatê di xwe de hebin we bi dirêjewext jî de hebin pêwîstî bi çavdaneke geleke mezin e we bi çavdana projeyekî mezin e tebşên careke dî ev xelke her rêjeke jî wekî bi zivirte ser wez'ê xwe yê berê. Belê. Mamosta cenabê te dibînît ku dem bo demî em bêjîn hindek cihên ku hatine kontrolkirin jêr desthilata DAIŞ ve bûn ku keftine bin desthilata wan a lê dem bo demî bi hêza Pêşmergê Herêma Kurdistanê em bînîn ku ev ciheyê têne azadkirin. Sereray azadkirina va ciha û em bêjîn pîç pîçe vegeriyana xelkî tu bînî ku ev rewşe dê demekê dirêjtir bo hebîtin yan tu dibînî cihe demekê kêm maye Ku ev rewşe berawirdiyeka êkcar zor bi xwe ve bînîtin, hemî cih kevne jêr kontrola hêzên pêşmerge. Ez dibêjim ev meseleye demdirêj e. Çunku cihê dizivirîn yanî êzdiyê dizivirîne ser warê xwe û gund û cihê xwe gelek kêm yanî du sê miceme el xwarê ne ew jî nîv nîv e eger na cihê serekî nezivirîne. Şingar Aliyê şemalê wê hatiye rizgarkirin lê ew mucemaatê mezin lê mucemehê 300 mal jê hatiye xirabkirin, 400 mal hatiye xirabkirin و ew ê xizmetguzariyê jiyanê tê de nemayne و her dîsa behşik û behzanê و gelek gundê me yê xwarê ê cî jî yanî ev mesele ye dem dirêj e sibeyî ew cîh bêne rizgarkirin jî her wet tiştek wisa asanî ne xelk cîh de biziviritin و jiyana xwe bete ser. Muhtacî xizmet û xizmetguzariyê ye. Yê dê çi çû nemaye, ne hal maye, ne mal maye, ne pez maye, ne çû. Çû nemaye, ji sifirê vê dest pê biket. Îzen li hêrka ev meseleyê berdewam e we muhtacî çavdaneke zêde ye, we muhtac e bernameyekî dirêjxayen çi ji hikûmeta Herêma Kurdistanê we çi ji hikûmeta nawend we dewletê dinyayê xêrxwaz û harîkar jî bîne ser xetê heta bişên Beşekîş wan meanatê wan bi zivirînewe bo avedankirinê û pêşkêşkirina xizmet û xizmetguzariyê. Ez bêjim demekî dirêj pê divêt, wextekî dirêj pê divêtin. Asan nîne karesatek gelek mezin e li hemû rûwa ve. Li rûyê nefsî derûnî, li rûyê civakî, li rûyê aborî yanî li ser ciyê xwe hecî cî nû bi dinyayê keftîn. Meseleke asan nîne. Zor cana. Mamosta be ez gel te me bes ekîd yanî destê bi tenê jî em bêjîn deng lê nahêt. Bes heker komalgehekî wekî Sinûnê ku min ez çend cara çûyme wêrê yanî heke tu nav komalgehê bi giştî bigerî belkû dê kêm mirova bînî vegeriyane ve ez nizanim va roja ka zêdetir vegeriyane ve yan ne. Bes heker ev xelke jî vegerîte ve her çi nebît paqijî hebîtin em bêjîn wa cihê xwe paqij ket her çi nebîtin Hikûmet yan komalgehê medenî yan em bijîn rêkxirawên civakê medenî, komalgeha bi giştî em bijîn cîhanê bi giştî hizir biket ku ev xelke vegeriya ve, tu nabînî wî haletî em bêjîn kar berova jî bît, harîkarî bo bête kirin, rêkê di jiyanê xweştir lê bên çunku heker ez ne dest havêjimêş ewilî ez dest pê bikim geleka bi zehmet e bi xurtî em bêjîn hindek biçin bêjin îlla dê vegeriye ve ser malê xwe. Çunku hêjta xelk nevegeriya ve. Na, wî wî bi rengî nazivirine. Mesela ille we bi kotekî xelk zivirin zehmet nazivirin lê çawa xelk dê zivirin? Çawa xelkî zivirin? Vê çi hizirê bo wî peyda bike? Çend çend awamilê tên. Yek jê Îtmînanek bo çêbitin ku tûş nabit careke dî, tûşî karesata nabit. Yanî wî xelkî mitmane wa ji dest dayî. Bawerî nemaye. Berî hemû tiştî vê bawerî bo bizivirit. Bawerî bo biziviritin ku careke dî ne muarize Çi bû bête kirin dê bawerî zivirîtin? Zanî çi ye? Ev eve ne bes bi rêxravê mujtemeya medenî belkû bi hikûmeta Herêma Kurdistanê belkî xelkê Kurdistanê çawa hawkar bûwe Ew îstîaba wan kirî wergirtîn wisa jî hawkar bin bi hemû rêyekî bo çûna wan. Muhtacî xizmet û xizmetguzarî ne, muhtacî avedaniyê ne me. Tu bi noketa behsa şaroçkayekê ya nehê kir wek Sinûnê eger tu Sinûnê mesela bi seda mal xirab kirî bin ew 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 aîle bi zivir bi zivir te kî ve. Ji te kî rê yan paqijî nebit yan kareb nebit yan av nebit yan her Muhtac in ev tiştine hemû bêne dabînkirin. Lê li hêra ez ê dibêjim bi her xaniqîn û mendelî bigire we heta. Rebîa û Şingalê û Sinûnê mesela 1000 kîlometre e و dehan û bi sedan gund û bacêr û bacêrkê tûşî demarê û xirabûnê bûn. Lêre net yanî ne di jêr îmkaniyatê di hikûmeta Kurdistanê û navendî bi tenê. Ez bêjim dişin beşekî here baş و mubadere ji wan bidibête kirin lê muhtacîn bi rastî jî ev dewletê di nav neteweyî bêne ser xetê و li konferansat û mu'temerat bêne kirin bo avedaniyê eger ne wekî dî bi rastî jî karesata we zû zû nayêne avedan kirin و nabite handerek dest be cê xelk bi zihurte ser şûn û warê dixwe. Zor can e. Mamosta canam cenabê te behsê em bêjîn harîkariyê nîvdewletî diket bo kurdê di êzdî ku her tune bît vegerîne ve. Heta vê gavê tu çawa dibînî harîkariyên nîvdewletî welatên derdor welatên cîhanê bi giştî çawa şiyane harî xelkî bikin? Erê di astê pêdivî de bûyne yan lawazî ye? Heker lawazî bîtin ji kîrê ye lawazî? Erê dengê me weko kurd weko êzdî hêjta negehiştiye cîhanê bi diristî yan jî em bêjîn wana ji layê xwe ve em piştguh ve havêtîne ku harî me nekin. Tu çawa dibînî harîkariyên welatên cîhanî bo kurdên êzdî? Mesela deng negehiştiye, belê dengê gehiştî. Çimku ev ruhe demê zîgihandinê. Belê, ku ji demek dinyayê nemeye ew karesata nedîtî we behs nehatiye kirin. Û ew kesê cizîrekê ji bitin deryayekê de bitin yan eqyanosekê de bitin yê pêhsiyan ku çi karesatê li hêre we rûdayî we taybet li Şingarê. Lê mesela kemtir xemiyê ez dibînim wa tê de hey we egerek jî sebebek ji wan ew e Rêxrawêt me yê navneteweyî mesela bîrokratiyetê û rotînê gelek zêde ye. Wek ez zanim, ez agahdarim yanî wek malûmat û ew gelek zêde ne û wek pêwîst wek pêwîst tişt dest be cê nagihinê yan kem û kurrî û kêmasiyê tê de heyîn. Eger em noke wan para lêk bideyn ew ê hatîne pexşîn yan teberre'kirin bo Van awara wan meblexek îhtîmalê meblexekî baş û zor bitin. Lê ev çî rengî gehiştê destê wan e yan çi sûdmend bûyne ez bêjim a bes bi rêjeke kêm. Çi lê hatiye pa mamosta ker Min behsê rotîn û bîrokratiyeta UN kir. Bo nimûne. Yek ji wan dewleta wek ez wextî de têgehiştîm Siûdî bû ez bêjim hudûdê 500 milyon dolar yan nîv milyar dolarê tebera kirî. Bes ew çawa dê çit? Ew nayet rastewxo ew li gel hikûmeta Herêma Kurdistan nakin, heta li gel hikûmeta navedî nakin, li gel UN kin. UN dê bi dam û dezgayê xwe êtin û di buwarê xwe de yê xizmetê pêşkêş ketin. Ew xizmeta digehte wan li astê pêwîst nabitin. Rasta xwar nadigehtê wa ji der wan xelkê me li Ewropa û dinyayê dinyayeke teberruata bo kirî wa xelkên Kurdistanê bajarek nemaye komek li Kurdistanê bo wan aware nekirî wa pane wan nehatîn tawaran nehatîn wa li gel teberruatê li dinyayê hemûyê van welata kirî milyon eva 10 milyon eva 15 milyon eva 20 milyon çine UN'ê wî rengî Ew parê wek hawkarî bi wan têtin wek pêwîst nagehet. Nizbeke here zor mesela xercî û mesarîf û tiştê wan çin bi rastî jî weve sîstemekî dinyawî jî we ne me pê tête çarekirin we ne hikûmeta Kurdistanê pê tête çarekirin ew meseleke dinyayê hemû dê wisa ye. Mamosta li destpêka em bêjîn awarebûnê ku Kurdên Êzdî li ser malên xwe hatîn Te guhê xwe daba her êkî digotî em navegerîneve cêt xwe îlla hîmaye diwelîye bo me bête danan. Em jêr çavdêriya welatên zilhêz vegerîneve û parastina me ya riha me destê wa de bît. Ew me parêzin û nehêlin metirsî li ser me çêbît. Vê gavê boçûn çawa ye? Rast e ew boçûn nav hemû êzdiya de wahî. Zanî ji ber çi? Mesela min behna dî behsa mitmanê û tirsê kir. Belê. Çunku tiştek eger tekrar bû çend cara. Tarîxê de yanî ewa ku dibijinê di eqlê wan ê kûr de her wa mayî mesela firmana te û teala û baw û bapîre bo yek vegêrayî firman te hatine kirin we vî serdemî de ke kesî ji me teweqa nedikir tiştekî wisa di dinyaya îro de be bi vî rengî qetl û ama xelkê bête kirin yan kuç û jinê wan teada lê bête kirin Net net xeyala kesî ji me de bû tema çavê xwe dît niha îzan ew sîqeta ew mitmane nemaye lewmanê jî eger tu her êzdiyekî wek êzdî tu her êzdiyekî pirsyarê jê bikey bêjit belê me divêt hîmaya me bête kir. Bes hîmaye mamosta dê ji wê hîmayetê mezintir bît ewa ku vê gavê cîhan hemî dibêjîtin pêşmerge kurd yê cengekê de ber em bêjîn pêş cîhanê ve xirekê dikin. Dê ji vê mezintir bît heger hîmaş layê hêzên pêşmerge be, layê wezaretî pêşmerge be. Dizanî çi ye? Pêşmerge fi'len pêşmerge yê bergiriyeke mezin ket û dehan dastanê tescîl kirin pêşmergeyî û ew werta DAIŞ keftiye kengî keftiye wextê şerê Kurda kirî, wextê şerê pêşmergeyî kirî. Çunku her pêşmerge ev wê berxwedanê diket û wê qurbaniyê detin ku heta niho sinûrê Kurdistanê têne parastin û çok bi DAIŞ danayîn û şikist pê şikist bi DAIŞ fînayîn hêza pêşmerge ye xelkê Kurdistanê ye û tevaya Kurdistanê beramberî vî dijminê dirinde yekdeng û yekreng in. Erê ev e. Lê El wez'ekî dî bo ew ya mesela hîmayetê te gotin bo qûnaxeke dî, bo qûnaxeke dî ku ew dever rizgar bên û ew DAIŞ nemînêt lê ew idea, ew fikrê me yî. Tirs ji fikrê ye. DAIŞ kuştinê bi tenê xilas nabit. DAIŞ tu li hêlê bînî li ciyekî dî tê peqit. Lê ew bîr û bawer vê dibêne kuştin. Ew bîr û bawerê tesk yê ku pê hatine çekkirin û wê belê we bi wî rengî bûyne bela bo dinyayê hemûyê û ave jî bi rastî jî bernameyekî dirûj î dinyewî seranserî divêtin û heta li Kurdistana me hikûmet vê wî dewrî bîn, mamosteyê ayînî vê wî dewrî bînin, silkê terbiye vê wî dewrî bibîntin ku Jêk veqetîn aya eve îslam e eve cêbecê dikin yan ne? Eger îslameke dî heye bo ev fikre belave bi li Kurdistanê, hûn dizanin li Kurdistanê wez'eke yanî 1500 kîlometrî tê te dikirin xelkê me, gencê me yê Kurd yê çitin destê xwe serê Kurda dibirit. Bi ve têre de, xeter têre de. Îzan şer, şerê cebhewî niha ye bes şerê fikrî divêt bête kirin û we bername jî bête kirin. Û yek ji wan xebera min îro bihîstî bo yani nizanim heta çi hedî yek ji wan xeberê îro min bihîstî di manşetekî de zibarkim ê Rûdaw bû kom ew biryarek li encûmenê Wezîranê Hikûmeta Herêma Kurdistanê derkeftî ku hemû meahed û tiştêt îslamî dînî ke bi ser Wezareta Ewqafê min vegerin bo ser Wezareta Xwendina Bala û yê dî jî wek mekteb û ew bizivirin ser Wezareta Perwerde ve. Yanî gelek xeterî têre de ye wextî tu zarokekî perwerde dikey ser wan bîr û bawerê tund û req ku Teamil gel nête kirin û nêne yanî bo jiyana vî serdemî nête qebûl kirin. Zor can. Mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn û dê vegerîne va anehiya Xwedê. Babê Reyanî kerem ke. Bibûre Babê Reyanî me tu gelek hêla ser hêlê lewma peywendî hate birîn dîmayê. Mamosta heger hat û ev tiştên ku cenabê te gotin vegeriyan çêbû. Em ê behsê xaleka dî bikîn ku gelek cara behs ser wê jî tête kirin. Heger hat û çêbû belkû dilmanek yan em bêjîn metirsiyeka dî hebît ku metirsiya navxwe bît yanî navxwî mala êzdî. Çimku em bêjîn belkû gelek cara dihête gotin bêjtin gundê me em dizanîn hindek kes bûyne harîkar ku DAIŞ bêtin gundê me talan ket Bêjîn mirova revînîtin û heta dîmayê. Tu bêjî heker hat û vegeriyan çêbû, ev metirsiye jî ji metirsiyên here serekî bîtin ku şerekê bijîn êzdî û êzdî bi xwe jî dirist bibîtin. Na. Zanî, ew ya tête gotin wextî cîran û nêzîk û nav malê û nasiya û ku tadek li wan kirî ne mesele ne êzdî ne. Ew mişkile li kê derdeye wextê êzdî bi zivirin û bi taybet yê çiyayê Şingarê û bi taybet jî yê Qubletê ew eşaîrêt ereban e ku der û cîranêt wan bûn, kirêvêt êkêt xûnê bûn, heval û dostêt êk bûn, têşt û şîr pêk ve dixwarin, nav maliyêt êk bûn we wextê ev nehatîn lê vegeriyan we wan tade kir, kuştin. Jin û keçê wan birin tade lê kirin. Mesela tolvekirinê ya têre de, ne di nav xwe bi xwe de, nav êzdiya de xwe êzdî nebû eger êk bibe DAIŞ ew hingiyê vegere yê çoyî bûye DAIŞî ye lema bûye DAIŞ eger na ew muşkile di nav êzdiya bi xwe de çênabitin. Çunku ew şingarî li wêr hatin û hemû tê kirin di van kempa de. Bes eva diya cenabê te jê gotî em bijîn ew muhtemel e dirust bibî. Bezabit. Xasan eşaîrêt erebêt sunneyê tehdîdkirîne ew dinasin. Dinasin kê tade lê kiriye. Nasin. Kê te'de lê kiriye we şingarî ne jî şingarî dê întîqamê kin. Belê. Şingarî dê întîqamê kin çengu şingarî tarîxiyên çiyayê şingarê. Çiyayekî berxwedanê ya we çiyayeke bi asanî teslîm nabitin. Zor jan. Em dê vê peywendî wergirîne ve Babê Reyanî dubare ser hêlê ye. Êvar baş Babê Reyanî kerem ke. Elo êvar baş. Baştir ser çavê min fermo. Ez cejna Çarşema Sor li hemû Êzdiya taybetî mêvanê te jî pîroz dikim. Zor spas cenabê te fermo. Rastî me divê ya mêvanê te dikim bo vî bernamicê bernamicê êweyê Ser çavê min kerem ke babê Reyanî fermo. Spasiya kanalê Behdînan Sat jî dikin. Memnûnê te yîne. Daimen ser dîrokê me diaxivit. Memnûnê te yîne. Rastî gelek guherî. Belê. Wek bernamicê me yanî me ser penabera û ser awarê me çiyayê Şingal. Belê. Yanî me hes kir di vê cejnê de di vê cejnê de wek harîkariyek bo penaberê me çiyayê Şingalê hat vekirin. Wek yanî nimûne yanî yanî vê kampê me hemû yanî hera wan hindek tişt ev îdame îdeke yan cejna çarşema Soriya Hîkanê ye. Herek înana yek li ser van xelkê tewzî kiribana yanî hindeka hêkek tebeqeke hêka nîna. Belê. û ya duê jî heta vêga jî nîveka ji xelkê me yê di kampa di kampa ew tewîza xwe ya milyonek wernegirtîna. Zor zor baş. Zor spas bo te babê Reyanî. Pirsiyareke dî wa heye îhtîmala xaricî babetê we bin. Bawer bike ji dervey babetî bersiv ser nayê dan. Zor zor spas bo cenabê te. Kak Hadî bila kerem ke. Kak Hadî mamosta em bêyîne ser rewşa kempa. Ez bawerê me ekîd te agahdarî ser rewşa vî xelkê heye evê di nava kempa de. Tu çawa rewşa we dibînî? Az daye, net az daye? Li dîf em bêjîn destûrên welatên pêşkeftî yan welatên derdor evrûke çend berawirdî digel wan tête kirin. Yan jî em bêjîn tevaxumeka geleka mezin çêbûye lewma em neşiyayîne wekî wa bikin yan jî em bêjîn wekî wa ye û baştir e. Na, mesela jiyanê di kempa de bê êk û dû jiyaneke ne baş e, jiyaneke xirab e. Li her cihekê bî. Her cihekê hebit. Çenku kempe ye, navê wê diyar e. E diyar e. Mesela me berawird kir gel dewletê pêşkeftî e nizanim yanî eger bi wî rengî tiştê hosa çêbina çênebe tekîd mustelzematê wan zêdetir çêt me. Bes dewletê dorûber, dewletê dorûber kî ne? Tirkiye û Sûriyeyê heyîn. Yek kampa Sûriye Nevroz ew bi xwe wê şerekî qurs de dijîn. Wez'ê xelkê wê derê xirab e. Bije tu were xelkê kampê jî wez'ê wan tu bêjî î baş bitin tekîd ne. Yanî xelkê xelkê wê derkê xirab e. Feqîrî ye, wê şerî ne. Mustelzematê jiyanê dikê min. Ê xelk awarê jî xwe zêd baştir nabişê. Wan dî hema gelekî baş bidê wekî ê wan bi zêtir na. Yan heta li Tirkiye Yani li aliyê Nisar Nisêbînê re min kampa xwe dikê wel Diyarbekirê jî ez ê çûm yek. Yani kampin û awareyî ye. Rast e min selzematê di jiyana rojane îhtîkar bû heyî av wa heyî xwarin destkevitin bes ew ne hemû tişt e. Bi rastî jî min selzematê di jiyanê ew tişt nînin yanî di wezayekî nefsî xirab de dijîn, di wezayekî îctîmaî xirab de dijîn. Wa vê qenaeta min dom dirêj bitin meşakilê îctîmaî jî dê gelek jê çêbin. Jiyana kempayê bije tu hizir bike dê çawa xweş bitin. Ê ku dişbete jiyaneke ne baş û jiyaneke xirab e tekîd di kempa de. Her çend jî hewkarî û mustelzemat bo re bêne kirin bes Mesela tiştê heye em bêjin mamosta serekî ne yanî vêtin hebin. Tiştê serekî ji Vêtin wa bêbar nebin. Tekîd bes yek tiştî bo te bêjim eger meselen şeş xîvet e. Yan şeş aîle mesela yek hemam hebit yanê yek tewalet hebit bebê ê kurdî di çawa bit tewqat key dê çî rewşê de bin. Ama eve kifayet e. Yek tewalet hebit yek hemam hebit. Sere bit. Ez nabêjim te hemû kampa bes bitiriya kampa pî rengîn e. Yani kem bo bo demekî katî bo demekî muweqet ye çêkiriya. Lê serên dêşra çend jiyana qurs bitin hevêt berxwedanê bikin û derbas kein. Ekî. Mamosta, piştî em bêjîn sêyê heştê 2014 ku em bêjîn ev karesata çêbûyî li devera Şengalê. Xelek, êzdî, zor em bêjîn me dît berê wa kevte ji dervey welatî, welatî ji cih pêlin, metirsî dirust bû heta dîmayê. Eger çi bûn ku evî xelkî berê xwe daye ji derve? Eger her ewe ya ku cenabê te li destpêkê gotî mitmane nema, bawerî nema ku jiyana wî Ya parastî nabît lewa çûyan hindek meremên dîl piş hene ku ev xelke hosa berev ji dervey welatî biçît. Carê koç yan hicra yan çûna ji derve. Ew jî yek ji diyardêt dinyayê ye. Ne bes li Kurdistanê çi. Ez boçî berî vê meselê. Berî vê meselê meselê li Kurdistan dinyayê hemûyê xelk çine ciyê xweştir û tenehetir û rehettir wa li dinyayê îro ciyekî nêzîk destê xelkê bigehetê Ewropa ye. Lê ev tiştê li vir hatiye kirin gelek cihê dî tu hera pisyara meselen Lîbya bike, Tûnis bike, Sûdan bike, Yemen bike xelk berib Ewropa û dinyayê ve ger tu bîsî di behra mutewessit de salana îhsaiyat dibin 3000 û 4000 bes wê avê wê avê de xendiqîn. Yanî tiştekî alemî ya tê kirin. Li Kurdistanê jî berî no jî xelkê me ne bes Êzdî Kurdê Misliman jî yê çoyî tu jî li Ewropa û dinyayê Êzidî jî Berep Ewropa û ew ê çon berî no. Bes ez bêjim te qonaxekê de wextî wez'ê Kurdistanê baş. Belê belê. Wez'ê Kurdistanê baş, meîşeta xelkê baş, xelkê tewzîf bû, pare hebû, zû bi zû wez'ê aboriyê xelkê xweş bû. Ez dibêjim te îhtîmala xelkê çavlê nebû biçin. Belku ew ê li Ewropa Vegerî debe. çavlê bû vegerê neva we bernamê xwe danin bo vegeriyanê. Lê cihda xêya. Piştî 38 careke dê û et eks dê çawa ne ziviriyê ve xelk şûna hizirê bike dê çawa ête ve noke hizirê dike çawa mirovê dixwe kes û karê dixwe biçit û ber Ewropa biçit. Yek ji egera jî taban meselen ne mesela mitmanê ye ne bawerî و ev wez'ê dibînin şer û şoq û kuştin û heta kengî wez'ê aborî jî xerab bû li Kurdistanê. Betale jî wa hey, palatî û şol jî nema. Eve jî handereke bi rastî jî. Mecmûa hander pêk ve têne girêdan xelk bere heke asan nîne çona ji derve bi rastî jî. Tu zanî vîze nayêne wergirtin yan vîze perekî zor noke têne kirîn. Ama tirsiya ser jiyana wî heta çi ne şerde bigehît yan ne. Kesî pê çênabe tu wan vîze bikir wî perê giran yan metirsî li ser jiyana wan Ava re biçin we çiya re nav befrê re biçin we bikevne destê gropêt mafya de parêt wan bidizin parêt wan bixwin lê serin dê ji re mesîleke berdewam e her xelk wê çin we kes ji me neşid bişte kesî bo çengû ev wez'e ye ev wez'e rûday em hemî jî îhtîmale me ew muşkîle me hemû malê xwe de hebin çunku em neşîn bêjîn bo hûn dê çin dê xwedam ka Tu zemana jiyana min dikeyî ne. Tu zemana jiyana min a ya aliyê aborî ve dikeyî ne. Wekî ne nabitin helbet xelk bitir bîr noka lê diket bo berê ji derve biçin. Zor can. Em dê vê peywendiyê jî wergîrin mamosta. Kak Xeyrî êvar baş. Kak Xeyrî heker kerem key. Ez nizanim bo çi ye birûke peywendiyên me têne qutkirin nizanim babetê me dirêj dibîtin çi ye. Mamosta bes ji bilî em bêjîn ku meîşeta hosa bîtine di lêdwanekê de ez bi bawerê me nîner yan em bêjîn kurê Mîr Tehsîn Beg bû Mîrê Êzdiya ku digotî em rêkê li xelkî nagirîn biçîte ji derve. Di heman dem de heger mîrê êzdiyan we bêjîtin belku xelk nefsî jî bizanîtin ku hizir biket ku êdî piştevanê te nema yanî me'newiyen eve em bijîn lawazkirina hizir û bîrên wî ye yanî eve çend giring e ku kesanên berpirs rast e ev rû em ê di qonaxê şerî de bes xelkî han neden jî bo ji derveyî welatî Xakê te dê be dê berevaniyê lê bikin bila bê me kuştin. Bila bê me ji nav birin bila heta dîmayê û kirin jî bes çenda giring e ku kesanên hosa pileberz bêjîn piştevanên wê çendî nebin ku axa welatê xwe çol kin. Rast e li aliyê gotinê ve a bes bawir bike yek rastî we heye. Bo mesela çonê û neçonê. Meclisa Ruhanî bêjtin, Mîrê Êzdiya bêjtin û kesatiyet Êzdiya bêjin yan nebêjin tesîra wê gelek tiştekî besît e wa xelk eger ewamilê te ye xelk eger biçit dê çit yan neçit naçit ne ez şêm û ne Mîrê Êzdiya û ne kak Hal û ne kes tu behseyek ku ew lêdwan kirî û keş meş neçit mane bitin bo agadarî eger min pê nexweş bidişî ez neşim eger tu noka pisyar ji bo wek şexs Min her cihêliyatî hata noke min jiyana ji derve nemaye û min neviya biçim li derve bijîm. Ew meselek e. Îhtîmala gelê dê bêje başe bo te diqetiyet bo min naqetiyet. Yanî tu neşê bêjiye kesî ne û em bêjîn nebêjîn nabe te hander. Zirûf xelkê palve dem biçin yan neçin. Bo ez bêjime te berî niho me gotba negotba xelk çavê wan rê bû zivirin. Niho em bêjîn nebêjin xelk perê wan li çonê ye. Berê wan çonê ye eger pê çê bitin bawer bike bazar heba xanî wew hat bine firotin îhtîmale gelekî dî jî berê berê wan noke li henderan be û dibere û ji derve biçin. Zor can e. Em dê va peywendiya wergirîn heger qut nebin. Êvar baş. Êvar baş kak Herdam bû gel me. Belê êvar baş. Herban kerem ke. Zor zor spas cenabê te kerem ke. Memnûnê te yîne. Spas. Alo. Me haş te heye kekê min heger çek dengê xwe bilind key. Belê. Îdar baş. Baştir se serê min fermo. Îda hemî ez dest dikim û min xêrhatira mîzanî dest dikim. Memnûnê te yîne. Sağ olun. Xwedê seyda ji mewduê kampa hinek kampa hinek baş û hinek hinek ne baş. Belê. Na kampa Bêrsivê tiştekî kêm nîne elhamdulillah. Bes babetê me hemî peçûjiyê em gîrêdaye. Tenha çi hebe her em ditehimin. Yanî çawa bi keç û jina ve girêdaye? Merema te ew e ew ê ku mayne nav destên Daiş de? Merema te ew e? Belê. Zor zor spas bi cenabê te ew jî êk ji pisyarê me ye em ê paşî ser wê jî axivîn. Kak Salah êvar baş. Belê zor zor spas bo te. Mamosta biraderî behsê rewşa wa kesa kir ewên ku nav destê Daiş de mayî em ê heyne ve ser wê bes em bila babetê xwe temam bikin paşî. Mamosta kî sûdmend e, kî mifadar e ji çûna êzidiyan bo dervey welatî? Meseleke am nîne, mesela taybet ye bi girêdaya bi aîle û şexsa ve. Bes her ew zerarmend nabin, yanî em bêjîn pêgeyê êzidiyan Herêma Kurdistanê lawaz nabît heker vî Ew şêweyê. meseleke giştî ye, wextî tu bîr dikeyî meseleke giştî, am, dê wisa bêjî bes tak îhtîmala tak wî tiştî nebêjit. Wet xemayî jî nebit ew tu pêga êzdiya dê li Kurdistan kêm bit kêm bit yan kêm nabitin. Tu pirsyarê ji min bike erê tu ev nefsê kêşê biretmeyet mesîhî wa heye. Belê ekîd bes vê gavê tu yê hazirî. Belê nefsê kêşê wa heye. Îhtîmala xelkê wanê li ser yan xelkê wanê tu hişyarî wa û pê nexweş e. We dawet kin neçin cihê xwe nehêlin welatê xwe nehêlin lê tu dibînî Nisbeta wan, rêja wan 50% a kêm bûye bi der û dinyayê ve bi dirêjaya van 30 40 50 sala. Fe eve jî bes ez yek tiştî gelek carî li nav êzdiyê me de dibêjim. Bêjim hûn xwe êzdî hemû naçin ji derve. Baş e îsala 50 hezar çon elhamdulillah êdî dê 60 hezar zaroka înên we çû çûne hûn herê mayîn yanî. Rasta caliyeke li wê derkê em hez kin hêvîdar im caliye li wê derkê her wê çi niçê dibin caliyeke pêk ve girêdayî bit we bi şên Şên li wê derkê jî bo bo her tiştekî me li Kurdistanê bête kirin, bi şiklekî û am wek welat wek Kurdistan û wek Êzdî jî li wê derkê bi şên tiştekî bikin we fêlen jî tiştê baş kirin. Tu dibînî di van karesata wan de. Şiyane dengê xwe Şiyan dengê xwe bigihîn we we bacerek neme, bacerkek neme ranebûne ser xwe û we bi şiklekî em Êzdî wek Kirmanc jî yanî Kurd bi şiklekî Kurd Misliman û Êzdî û taybet Êzdî li hemû şar û şarokên Elmanya û Ewropa rabûn we muzahirat kirin we dengê dengê Êzdîya û dengê vî wez'ê bi ser Kurdistan tê digihandine dinyayê helbet gelek tesîra xwe hebû wey bizavin we em hêvîdarîn ev ê çin jî bine palpişt bi wan û bizave zêdetir bitin. Zor can. Em dê va peywendiyê wergirîn mamosta kak Xwedê dayî dê wergirîn kerem ke. Kak Xwedê da êvar baş. Belê demê we baş bê. Serçavên min. Êvar baş demê we baş bê. Serçavên min kerem ke. Ez pêşîkê xêrhatina mîvanê te dikim. Memnûnê te me kerem ke. Û cejna çarşemê li Êzîdxanê Kurdistanê hemûyê pîrozî dikim. Zor zor spas fermo. Ez dibêjim babetê mesele eva ez çûna xaric. Belê. Ez dibêjim heka meseleyê rêzê bête girtin weko çawa Wekû mesele em bêjin keysa cînosayd. Belê. Keysa cînosayd yek yê weka himayekê jê re bête danan. Heke himayek mesele çi rengî bê. Heke enehu tiqa wan tê bê û emelê wan hebê li ser heke pêkvejiyan çê bibê û karibin rojê xwe pêş ve bibin bi weke tiştekî eman. Bel. Nizanim babetê kak Xwedê dayî me berî nûke behs kir. Ez gelekê spasiya we dikim. Zor zor spas. Me berî nûke behsê babetê kak Xwedê dayî kir bi wê çendê ku hîmanî bi dewletî hebîtin yan jêr destê hêzên Metlebekî êzdiya metlebekî êzdiya ye. Keş me neşit inkar ket. Bi şeklekî am êzdî metlebê wan ew e. Me pê baş bit yan pê xirab bit metlebe wextê metlebê giştiyê xelkê bitin tu neşê xwe jê lebdeyî. Dê bit nabit ew meselek diye. Bes ew mewzuekî sereke mesela nasîna cînosaydê belê ew mewzu babetek here giring e. We kar jî bo reyê hatiye kirin we bi resmî li Perlemanê Kurdistanê we li Hikûmeta Herêma Kurdistanê we bi licanê teşkîl kirîn we belge û ew wê hatine kom kirîn wê gelek cihê digehanîne cihê mebest lê eve Proseyeke şol pê divêt û wext pê divêtin li karekî baş li ser hatiye kirin û mêvîdarîn berdewam bi tiştek jî paşguh nêteye xistin ku bigehte ku amanca wan bo danayî ku bi cînosayd nasîne vê meselê fi'len geyne cê mebest û pişên bibite tiştekî nav neteweyî ta careke dubare nebitin yan her çû nebitin dinyaya îro bizantin ku Miletekî biçûk î dînî bi vî rengî hatiye qetl û am Babet vebû ve mamosta em bêjîn yê cîn û sayê te behs kir lê em bêjîn 27 sal e li ser enfala de dibûrin. Enfalên reş ku yên rijêma Be'es bi serê Kurda înayî li here germiyan û heta ha vêrê em bêjîn devera Badînan ku dîmhayek enfal bû. Lê heta vê gavê jî bi cîn û sayd nehatiye niyasîn ku duhî roja enfala bû bernamê me jî her li ser wê çendê bû. Tu bêjî 27 salê dî têper bibin heta karesata êzdiyan jî bîte. Çim nimûneke dî bo te bî nimûna Ermena. Kevintir şûyê bi gelekê و lobiyekî bi qowet ji li dinyayê îro wê hey و berdewam jî li ser şol dikin و hûn dibînî her şayemeke carekê te dît perlemanê welatekî Hatine deng û bû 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 eweke şerekî di navbeyna Tirkiye û wan de li ser babetê Ermene. Mesela Enfala jî eynî tiştî. Yanî mesela Êzdiya jî we eger tu gelek cêdî jî li dinyayê tiştê to ser rûdayîn lê manaya ew nîne. Ne ya Enfala jî mirov dê cêdê li tu we ne vê jî. We yek tişt eger behsa Helebçe û Enfala nehatiba kirin, li Perlemanê Iraqê nehate behs kirin, îtîzar nayete kirin we yanî hin meçmûa destkeft bo re tên lê rast e demdirêjiyeke here zêde bê divêtin heta ev mebeste bête cêbecêkirin. Bes ew nîne mirov piştguh ve biaxivitin belê kar lê li ser ête kirin û kar li ser bête kirin gelek tiştekî baş e. Zor can. Ji bîr ji bîr eleqe ji bîr nête kirin yanî dinyaya îro hemû bizantin ku tiştekî wisa hatiye kirin. Ekîd zor can. Mamosta em divê peywendî ji wergirîn. Kak Seîd êvar baş. Kak Seîd heger fermûy. Êvar baş başî. Ser çavêt min zor supas. Xêr hatina mêvanê te dikem. Zor zor supas kerem ke. Xêr hatina mêvanê te dikem. Ser çavêt min fermû. Û ez îda şervanê me îzdiyê Şingalê pîroz dikem. Belê. Û cemaetê me îtixadê wê mudahele kirin mudahele kirê îda wan jî pîroz dikem taybetî. Zor zor spas bi te. Ker te pisyarek hebîtin kak Seîd fermo. Mesela mesela açûna xaric. Belê. Haka haka himayeteka dewlî haka himayeteka dewlî xaçê Umul Mutehîde Umul Mutehîde hat bû himaya menatiqê me kirbû em naçin xaric me cî min welatê xwe bimînin bes yan haka wiha neke himayeteka ma dewlî neyê Em nikarin em çi vegerin welatê xwe 4-5 salî di dîsa ew terorîstê DAIŞ'ê Mûsilî bêne ser me de bigirin dîsa me hema bikujin. Di qêçî zinê me vegerîn yanî bê em naçin ya bê himayeta dewlî em em Şingal venagerin. Rast e şervanê me li wê rê ne hem bes aîle dilêrin naçin. Zor zor spas bu cenabê te. Mamosta hemî boçûn her ew e îlla hîmayeta duwelî hebîtin heger em navegerine. Metlebê êzdiyaya. Yek ji wan çûyîn li Ewropa wan jî û heta bo UN û Amerîka wan çûyî û mecmûa heval û birader bo çûyîne Vienna û Cinêv jî yek ji wan metlebê êzdiyaya mesele. Ji ber çî? Min bênavî behsa fikrî kir. Ewî jî noka got. Ê baş e îro çond sibehî hindekî dî lê rabû. Bi rengekî Mamosta tu nabînî ku dem bû demî hêzên bo xelkê Şingarê û Êzdiya têne em bêjîn çêkirin bo wekî her çi nebîtin ew jî harîkar bin û piştevan bin. Belê belê. Belê bi tekîd harîkar e. Li hêka. Li hêra tu zanî vêt hindek sehlî li gel Êzdiya teamil bête kirin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê û nawend jî. Yanî ew êk ji wan ew e eger meselen em dê naçine di nav tefasîla de bes wê hêza çêbû bo Şingarê hêzeke ya ya wesa bitin ku hikûmeta Herêma Kurdistanê ha ji hebit û hikûmeta Bexdayê ji bit û bi resmî jî bête nasîn lê Êzdî bi xwe bin Baweriyek dê bi wan çêbêt ku yanî we tecriba bi serê wan hatî bi rastî jî ku dîfe'ê ji xwe bikin belê ew yek ji wan faktera ye ku xelkê bawerî bêt û sîqet bêtin bo ew ya tu dibêjî meselen bi vî rengî eger na îtmînan nîne mitmane sîqet xelkê nemaye bi rastî jî lewman jî hemûyê bo tu nikarî bêjî hemûyê bo matleb bêjin me parêzin. Me parêze em naçîn eger xelk îtmînanek bo re çû bêne parastin ne bi wî rengî naçin. Xelk gelek ji dizanin wextî çin ne manaya rêyeke xweş e dê çin jiyaneke xweş bene ser. Lê mesela mirinê û nemirinê, mesela manê û nemanê ya eve ye yanî bûyne faktor ku xelk vî rengê biçe ji derve. Em dê vê peywendî wergîn bila dîmahîk peywendî bît kak Seîd êvar baş. Kak Celal bibûre. Kak Celal kerem ke. Kak Celal. Alo êvar xêr. Serçavên min kerem ke. Baş e bira halê we. Memnûnî te yîne fermû kak Celal. Xêrhatina mîvanê te dikim. Memnûnî te yîne fermû. Ji ber hemaya duwalî hema niha ez dibêjim hemaya duwalî hebe zan nekaribe çe Mûsil ne Beaş ne Tilehfer hema dîma me Şingal jî re bin ne baş e. Ey tu dibêjî vêt hebît. Elo kak Celal. Nizanim dengê kak Celalî hin mamosta em behsê babetê xwe bikeyin û êkê ji biradera jî behsê wê çendî kir ku mesîrê wan keç û jin û zarok û zalam ew ên ku vê gavê jêr destê DAIŞ de. Hewer çi em bêjîn pêzanîn li ser hene, hewer çi agahdarî ser heye, çend in, kîrî ne. Mesela îhsaiyatê wird ez bawer nakim tê teqdîrkirin 3000, 4000, 5000 yê tê de gotin. Her çend bit jimareke zor e. Jimareke zor e. We nav nave jî hindek tên derbas dibin. Taybet ew ê ew virê dikin. Pîr in, pîrejin in, pîr in, zarok in, seqet in. Lê genc be gelek barabtira genca dikuştin wek keç hûn wek dizanin. Mesela keça wan we dûf mefhûmê wan wek milkê şexsî danî kirinê firotinê pê dikin. Ci çî li bazarê di Mûsil bin, çi yê di Reqe bin, yê pirt û belave bûn bi rastî jî. Çunku tên jî xelkê xêrxwaz, xelkê başê heyî. Wan xilas diketin. We çi pare ji bit xelkê wê heyî teqsîr nakene heta li ser mistewayê tak ê ferda ji bitin xelkê wisa derbas kirin û ez yê agadar meselen li ji Reqa gelekê dibîne Tirkiye ji Tirkiye pere wê tînayne hêra we li vêrê jî aliyê Kerkûk re wek ez agadar mecmuat mecmuat hatîn lêra aliyê Şingarê bi xwe li aliyê Til Efrê hûn agadar li rê rega li rê mecmuat mecmuat tên we berdewam jî noke jî herêk derekê re karekî diketin Ku wan bi zivirîntin. Lê çî teklîfa xelkê biçin pare bikirin yan jî rêya bo re bibînin ku derbas bin. Lê mesîrê wan dê çî bit bi rastî jî yanî we tiştekî wazih e. Yanî hind yê wesa ye mirov neşê li ser biaxivit. Yanî te'deke, te'deke geleke mezin e li wan. Dayik û xwişkê me tê tekirin bi rastî jî. Yanî net teweqeet me de bû li vî çerxê pêşkeftinê tiştekî wisa li dinyaya îro rû bidetin lê ev e waqe. Ev e waqe wê bûyî û em. Mamosta evên vegeriyayîne ve hewe çend mifa ji xwe wergirtiye ku pêzanîna jê wergirim zanin ka ewil hindek li wan al kîrê ne, serederî çi digel tê kirin, rewşa wan e çawa ku zîtirîn hîngeh nê. Têne kirin, têne kirin ev tişt ne têne kirin takîd we lêre jî Li canê dirustkirîn we dibînin we faylêt wan pir dikin we malûmat ji dan taban tekîd nayên lê îlamê nayêne gotin ew tişt ne çend gû girêdanê mesîlê tindekî dîve we mihawle dikin rewşa wan baş kin çunku eve li aliyê derûnî ve wê hatine kuştin li aliyê derûnî ve wê hatine şikandin we tu zanî bernamekê hey meçmûa birader pê re yek ji wan Doktor Mîrza Dinay pê re dibitin ku alxa taybet li Almanya wan wîlayetê wan Muwafeqata bîntin û wecbe wecbe bene wê derketa bi tir ew mira al aliyê nefsî ve eleqe. Miraata wan bikin we. Hewa agehdarî ser rewşa wa saxlemî heye ew ên vegeriyayî. Ev ê di vegeriyanî here çeykeke tenduristî bi wan tête kirin berî hemû tiştî. Çeyka tenduristî bi wan bê tête kirin ew di wî meselê de a bes li aliyê derûnî ve ew muhtacî demdirêjiyekê ne ku taybet zêdetir li wê derkê çareseriya wan bête kirin we bişên careke dî bîne nav civakê de eger di komelgayekî wekî ême de we ew bi wî rengî hatîn Sitem e, tiştekî asan nîne, tiştekî besît nîne. Zor car. Mamosta hindek kes em bêjîn yên mayne li çiyayê Şingarê, belku hindek mabine nava Şingarê wek komalgeha jî. Hewe çi agehdarî ser rewşa wa heye, jiyana wa heye, jiyara wa heye, çawa bi rê ve çî, çawa harîkarî bû digehinê? Xelk nav Şingarê bi xwe de nemaye. Belê. Şingar meydana şerî ye. Şingarê de nemaye û tu wan cemaeta ger tiştekî çi kêm ev ê li çiyayê Şingarê taybet li çiyayê dimayîn. Çiyayê berî nûka Rêk digirtî 40 û 40,000 û 50,000 bûn. Rêk li aliyê ha li aliyê Sûriya PYD vekirin mecmueke baş baş jê xilas bûn lê şeş heft hezarek li wê derkê man. Careke dî rê û dirb lê hatine girtin. Niho rê divebûyne yê vê dê و wekî cara mesela tirsbûn ji birsê yan careke dî DAIŞ bi vayê xeterayê mînt û ku dêne ser çiyayê wan ez bawer dikim ew nemaye. Li bi tekîd yê di çiyayê de bijîtin bê av û bê yanî kerestê jiyanê wek pêwîst li ber destê wan nîn lê qenaetim ew xiyara wan e çengû ew berawirdekê dikin miqarnekê jiyan li wê derê yan jiyan li kampa diyar e extiyara jiyara wê derkê dikin nebên di kampa de bijîn eger na Rê û dirb lê divekirîne. Zor caran. Mamosta dayê me berev dîmahekî ve çî lêm vêt ez bijme cenabê te ka hîn weko êzdî weko em bêjîn kesanên verin yasên êzdî di kombûnên xwe de hîn çi daxwaz il hikûmeta herêma Kurdistanê dikin il hikûmeta Iraqê dikin il civakê nîvdewletî dikin bo em bêjîn xweşkirin û parastina jîn û jiyara kurdên êzdî ewilî hikûmeta herêmê paşiyên me nav leyînayî. Belê, tekîd min careke dê dubare kem ku ji dil, ji kûratiya dilê xwe ez spasiya xelkê van devera bikim. Wê Kurdistanê bi şiklekî am ku bi wî rengî, bi wê wî rengê miletînî biratî pêşwaziya xelkê kirî. Reyê min nuqta tehewil bû. Yanî ew ê dostê wan yê ereb, eşaîrê ereb ê dost û kirîvê wan dixwe têkiliya wan teadelê kir. Xelkê me êdî îstîaba wan kir we li ser televîzyona bi wan dikire girî, ew cihê fexrê ye. Ev e wek milet, wek xelk. Lê wek hikûmet. Hikûmet tu zanî hikûmet û îmkaniyatê di hikûmetê yê tinoke li ber dest. Em ê qeyraneke de rê dêçin. Ez nabêjim me te nekirîne bes cid bit wek pêwîst nebin û em ê wez'ekî xirab de jîn û Iraq jî bi rastî jî wek pêwîst û erkê wan e jî wek pêwîst nehatiye pêşe bo pêşkêşkirina Yarmetî û îmkaniyata bo van awarê Şingarê ku nûket belaveyn li ser şar û şaroçke û li gundêt deverê. Zor can. Mamosta dayê me berev dîmayekê ve çî lez te vê bar nakem ji peyva cenabê te ya dîmayê heger te tiştek hebîtin tu kerem key fermo. Spas ez dubare cejna hemû tevayê Êzdiya pîroz dikem û hêvîdar im em bi sebir bêne vê meseleyê bo çareserkirina vê karesata hinde mezin bi serê me hatî û bi serê miletê me hatî û paşeroj her bo miletê me ye, miletekî sax e û serberzî jî bo çiyayê Şingarê û azadî jî bo xwişk û deyk û keçên me evêt noka cih da xêr destê durinda hîvî dikem em Kurdistan avadan bitin û serwerî bo Binemalê şehîd e û dîsanê destxweşî û quwetxweşî bo pêşmergeyê ku ruha xwe dane ser destê xwe ku dîveş vî welatê û welatê me bikin. Mamosta û zor berêz Cemîl Xidir kesayetiyê Berinya Sêzdiyan zor zor supas bo cenabê te ku tu mêvan bûy gel me rûniştinê Spas bo bernameyê we jî di vê roja pîroz de spas bo we we bo erk û mandûbûna we. Erge. Zor zor supas bo te mamosta. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka evrûke. Ya bernamê hewaya rojane êvara badînan hîviya min ew em şiyabîn pîçek xizmeta hewayên hêja û berêz bikeyn. Ta em û hîn û xelekek kariya vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.